Piştî derketina nexweşiya koronayê yekemîn pêşangeha zêringeriyê li Amedê hate li darxistin. Di pêşangehê de modelên herî nû yên zêran, gustîl, bazin, kolye, xirxal, xişik û xizêman hatin pêşandan. Di pêşangehê de gelek modelên balkêş cîgirtin. Bêguman stêrkên vê pêşangehê ev mankenin ku li ser wan modelên herî daviyê zêran hatiye xemilandin. Li aliyê dî jî xalîçeya ku bi temamî ji zêran hatiye çêkirin. Slav. Az Diana. Ez ji Kiev me. Ji te hez dikim. Ev xalîçeya zêrîn berhemê destê zêringerê ji Gumgumê ango Meraşê Farûk Sevgilî ye. Wî di sê mehan de vê xalîçeyê temam kiriye. Buhayê wê jî 500,000 dolar e. Halımız 9,5 Xalîçeya me 9 kîlo û nîv e. Em dikarin bi her awayî Kurd an dirêj jî çê bikin. Em dikarin ji her derê re çêkin. Em dikarin 8 ayar, 14 ayar, 18 ayar, 21 ayar û 22 ayaran jî çêkin. ayarı. Di pêşangehê de modelên ku herî zêde li bajarên Kurdan têne firotin jî bi rêya mankenan hatin nasandin. Bi taybetî jî modelên ku jinên Kurd li ser kiras û xeftanan berdikin. تقريبا اف 300 هزارانه اف كاميراوجي تقريبا 275 هزارانه اف الديباناويه اغلب مشتريات مجي حمي كردن مشتريات ما جاميرن امجي ارزان فروشن ام دنا زيرنجر جي دنا جزيريا دنا شرنقيا دنا موشيا Ji başûrê Kurdistanê jî şandeyeke zêringeran ku ji 35 kesan pêk dihat serdana pêşangehê kir. Ew ji modelên îsal kêfxweş bûn û ew ê van modelan ji Bakur bibin başûr. مروفيت نيد بينين ام موديلات نيد بينين مثلا تجارات معاملات شربت هر دو آلكو فايدة يجيتكن زير ما تقريبا قالك اسطنبول وباكوري تشيد بس يا بنبرينجي دبي دولة عربية دبي امارات ومدكري فيرج موديلة نو كي تطور كفتي موديلة جانترين. Di pêşangeha zêrana Amedê de 5 ton zêr derketin bazarê. Pêşangeh dê roja yekşemê saet di heftê êvarê de bi dawî bibe. Maşallah dekak, Rûdaw, Amed.